Em derbasî rewşa li nava Xezzeyê bibin ku ev 136 roj in şerê di navbera Îsraîl û Hemasê de hîna dewam dike, hîna jî aliyek negihiştiye armanca xwe ji ber vê yekê ev 136 roj in bêyî navber her çiqasî navberên kin hatin dayîn jî lê ev şer dewam dike û wêraniyeke zêde li nava şerîda Xezzayê heye di Heman çarçoveyê de tenê di nava 24 saetên derbasbûyî de 107 kesên din di encama êrişên Îsraîlê de jiyana xwe ji dest dan û bi vê yekê re jimara kesên ku ji heftê cotmeha 2023 û heta niha li Şerîda Xezzeyê hatine kuştin 29,000 derbas kir. Hemwextê vê yekê artêşa Îsraîlê careke din gef li Hemasê xwar û got eger ku ew girtî û dîlên Îsraîlî yên di destê Hemasê de heta dehê Adarê neyê berdan, ew ê operasyona xwe ya li dijî Refahê dest pê bike.